Yek ji du kiştiyên mayî yên di nava derya reş de ku beşek ji peymana genimê deryaya reşin, roja şemiyê ya 15 tîrmehê de gihîşt İstenbolê. Dema ku peymana genim ya di navbera Ukrayna û Rusya de di 17 tîrmehê de bi dawî dibe, niha tenê yek kiştiyek li derya reş maye. Piştî ku roja şemiyê di saetên sibê de ji tengava Bosporê derbas bû, li bendera Stenbolê rawestiya. Berdevka peymanê ya neteweyên yekbûyî ismînî Pela diyar kir ku wê keştî îro were kontrol kirin. Pela her wiha piştrast kir ku keştiya dawî ya mayî ya bi navê TK Samsun li bendera Odessayê. Serokê Türkiye Recep Tayyip Erdoğan roja îniyê got ku di encama hewlên neteweyên yekbûyî û Türkiye'de ew hêvîdarin ku peyman piştî bi dawîbûna di 17 tîrmehê de wê dîsa were dirêjkirin. Neteweyên yekbûyî û Türkiye di tîrmeha 2022 de navbenkariya peymana genim ya derya reş kirin ku di navbera Rusya û Ukraynayê de hate imza kirin. Da ku alîkariya kêmkirina qeyrana xwarinê ya cîhanî bikin. Ya ku ji ber êrişa Moskowê û dorpêçkirina benderên Ukraynayê xirabtir bûye. Özlem Yasak, Dengê Amerika.